Dem baş xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bêvîm hûn tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Zarok no em ê îro dest bi waneke nû bikin ji xwe. Wana me ya borî li ser çi bû? Li ser cîhanê bû em çawa li ku derê dijîn, em çawa cihê xwe nas dikin di nexşeyê de ne. Em ê îro bi hevdû re dest bi waneke nû bikin. Sergoteya wana me jî va li ser dev me nivîsandiye. Navê waneya me jiyana derdora me. Ji xwe em zanin jiyana derdora me çi ye lê em ê niha careke din şîrove bikin û em ê xal bi xal li ser bisekinin. Ji xwe li vê dê wana me pir hêsan e, pir xweş e, pirsên me nirxandinê jî tune ne. Zarokên hêja û delal di xwezaya me de her heyînek xwediyê girîngekî û wateyekê ye. Di xwezayê de her heyînek, her zindiyek xwediyê giringiyekê û wateyekê ye. Li vê dê zarokino di navbera van heyînan de hevsengiyeke bêhempa heye. Hevsengiyeke heye di navbera van zindiyan de çi lawir bê, çi mirov bê an jî şînantî bê. Heyînên heyînên heyîn jî di nav vê hevsengiyê de ne û nav vê hevsengiyê de hevdu temam dikin. Ev heyînên di nava vê hevsengiyê de hevdu temam dikin. Weke çi mînak em bêjin mirov an jî şînatî an jî lawir li vê dê hevsengiyek di navbera wan de heye ev her sê hevdu temam dikin. Heyînên zindî tîmar dibin, pir dibin û nifşeke xwe din berdewam dikin. Çawa? Li vê dê heyînên zindî em bînin mînak li ser lawiran. Li vê dê lawir tîmar dibin ne, xwarina xwe dixwin, pir dibin. Çawa pir dibin? Bi riya zayendê an jî bi riya hêkan. Dema li vê dê çi çêdibe nifşeke xwe din didin ava ava dikin û nû dikin. Em bêjin ya li vê dê ferxê wan çên dibin, çêrikê wan çên dibin biriya çi? Biriya hêkan û biriya zindiyan zayendê din. Ji xwe dema em li derdora xwe dinêrin em şîniyatiyê dibînîn, lawiran dibînin û tiştên din jî em dibînin. Em gelek tiştan li derdora xwe di cîhana xwe de dibînin. Me got mînak wek çi? Wek şîniyatiyan, wek lawiran, wek mirovan, wek gelek tiştan em di cîhana xwe de li derdora xwe em dibînin. Ev hemû bandorê li jiyana me dikin, em dibe em wan jî nas bikin. Ne, divê dê em ê çi çi nas bikin? Şînatî û lawir. Ji xwe şînatî û lawir ev wanê wa ji hevdu cuda ne, her yek ji wa wanek e, Em ê bi hevdû re li bi hevdû re em ê nas bikin şînatî çi ye û lawir çi ye. Şînatî em bêjin çawa tîmar dibe, çawa pir dibe, hem jî lawir. Lawir jî wisa em ê bi hevdû re nas bikin çawa xwe pir dike, li ser çi dijî, tîmarbûna wa çi ye. Em ê niha xal bi xal li ser van bisekinin. Destpêkê em ê niha herin şîniyatiyê. Zarokên hêja û delal me got li vê dê em ê niha li ser şîniyatiyan bisekinin, em ê bi hevdûr nas bikin, şîniyatî çawa pir dibe, bi çi tîmar dibe, ka were em ê bi hevdûrê niha şîrove bikin û em ê nas bikin. Ji xwe şînatî dema em li dora xwe dinêrin, na dema em li dora xwe dinêrin em dar, gulan, giyanên cur bi cur em li dora xwe dibînin. Vê dê rengê gula hene, rengê dara hene, ev hemû ji hevdû cuda ne. Ji wan em bêjin hemûyan re şînatî tê gotin. Dar bê, gul bê, giyan bê, ev hemû bi navê çi tê gotin? Bi navê şîniyatiyê jê re tê gotin. Ji bo ku şînatî mezin bibe û berhemin bide pêdiviyê wê çi ye? Pêdiviyê wan bi avê heye, bi axê û demsaleke guncaw heye. Em bêjin şînatî. Pêwistiya şinyatiyê bi çi heye? Pêwistiya wêna Pêwistiya wê bi av, ax û demsaleke guncaw. Guncaw. Li vê dê dema em ev şînatî pêdiyê bi axê heye, bi avê heye, bi demsaleke guncaw heye, ev vê dê çi didê xuyakirin? Didê xuyakirin ku ev şînatî biriya van mezin dibe û pir dibe. Ji xwe zarok no li vê dê me got li. Li vê dê şîniyatî jî ji bo jiyana xwe berdewam bike, ji bo şîniyatî jiyanê berdewam bike nesekine, bi riya rayên xwe avê ji axê distîne û dide dide gewde û pelên xwe. Li vê dê em çawa bêjin? Em bêjin li vê dê gulek li cem me heyîne. Em bêjin gulek li cem me heye. Ev gula me ji bo ku avê bistînê bi riya çi ava xwe distînê? Bi riya ra. Li vê dê rayê vê gulê hene di bin erdê de ne. Ev ra avê dikişînê dema yek dema zarok, bav, dayik vê gulê av didê ne. Ev av diçe bin ra piştre diçê ku dê? Diçê li vê dê pelê gulê. Ev gul gul e ne, pelê gulê ji cem hene dema av digihê pel û digihê gulê bi xwe, li vê dê biriya vê avê digihêjê riya digihêjê rêya em bêjin rêya gulê bi vê awayî ev gula me wê mezin bibe wê pir jî bibe. Dema gula me ji xwe mezin bû li vê dê gulin dî direx de çêdibin, gulin dî zêde dibin, çawa? Biriya avê û axê. Li vê dê mana ax jî li ser heyî ne. Ax li ser vê dê heye. Dema ku ev ax rabû ra xuya kirin wê gula me jî bimrê. Gula me nema mezin dibe. Li vê dê zarok û şînatî xwezayê dixemilîne ne. Dema ev gul hebe em bêjin di hewşa bexçeyê dibistanê de, di hewşa malê de, mala me, dibistana me pir xweşik dike, dixemilînê, bihnê xweş dike ne. Ew bihna qirêj û gemar dibe û bihna xweş ji mer tînê. Ji xwe li vê dê me got çi got? Me got qirêj ew hewaya qirêj dibe a paqij tîne û lawir û mirov jî jiyana xwe bi şîniyatiyan domîne. Çawa li vê dê lawirin hene li ser şîniyatiyê dijîn û mirovin hene jî li ser şîniyatiyê dijîn. Ne ino mirov ji gulan tîmar dibe na. Li vê dê çi ceme hene em bêjin bacan hene, xeyar hene, Lhane, qernebît, ev hemû şînatî ne, mirov bi riya van jiyana xwe didomîne. Ji xwe pêwist e em daran biparêzin, em biçînin, em wan jî li vê dê neperçiqînin ne. Dema ev gul me çand hewşê de em pelê wên jê nekin, em gula jê nekin bila ev şînatî derdora me bixemlîne û xwezaya me jî xweşik bike. Ji xwe zarokin û li vê dê şîniyatî jî bi dawî bû. Wana me şîniyatiyê pir xweş bû. Me got şînatî çi ye? Şînatî ew tiştê ku kesk di dora me çê dibe ne weke darên, gulên, mêwe hene, zebze hene ev hemû li derdora me çê dibe. Me got şînatî çawa mezin bibe, bi riya çi, bi pêdiviyê çi, pêwistiyên çi? Pêwistiya wê bi av, ax û demsaleke guncaw heye ji bo ku ev şînatî pir bibe û mezin bibe. Zarok û em ê niha bi hevdû re herin li ser lawiran biaxivin. Em ê bi hevdû re nas bikin ev lawir çi ne, ji bo çi ne, tîmarbûna wa çi ye, hem jî çawa ev lawir pir dibin. Em ê bi hevdû re niha biaxivin û em ê jî şîrove bikin. Ji xwe li vê de zarokin û li derdora me gelek lawir hene ne? Lawir li derdora we çi hene? Ê me li derdora me manem hemû di cîhanekê de, dinyakê de bi hevdûr de dijîn, gelek lawir hene. Mînak wek çi? Em bêjin wek pisîk, em bêjin wek kevokan, mirîşk, elok, gelek lawirê cûr bi cûr di cîhana me de, li derdora me hene. Em ê niha bi hevdû re nas bikin. Ji xwe lawir jî zindiyên derdora me ne. Lawir çi ne? Ew zindiyên derdora me ne. Çawa mirov û şînatî bi zindî ne, hem jî lawir jî wisa bi zindî ne. Ji xwe cihê jiyana lawiran jî cuda ye. Lawir û mirov bi hevdû re najin ne. Li vê dê mala lawira ji hal e û mala mirovan ji hal e. Dema em bêjin ev der mala min e ne? Ev der mala min e. Lawirê got bi me re em wan xwedî dikin di mal de li vê dê cihê wa cuda ye. Cihê wa ne direx mala me de ye lê ne bi me re dijîn. Ne bi mirovan re dijîn. Cihê wa cuda ye. Çixwe hinek di nav avê de dijîn, hinek jî di bajahiyê de, hem jî hinek di nav avê û di nav bahiyê de bajahiyê de dijîn. Çawa em ê niha mînakina li ser bibin, ser van lawiran ji bo em nas bikin ev lawirê di nav avê de çi ne û lawirê ser bajahiyê çi ne, hem jî ê di nav avê û bajahiyê de bi hevdu re dijîn, em ê niha wan yek bi yek nas bikin. Ji xwe li vê de em pir sûdên ji van digirin. Em pir sûdê ji van lawira digirin. Em çi sûdê ji wan digirin? Sûdên lawiran çi ne? Çi ne? Em çi sûdê ji lawira digirin? Mînak em bêjin mirîşkek we di mal de heye, du mirîşkin, sê mirîşkin, çar mirîşkin. Hûn çi sûdê ji van mirîşkan digirin? Em bêjin hêk. Goşt. Ji bilî mirîşkan em şîr ji lawiran dibînin, dixwin ne vedixwin. Şîr, çî dî ji bilî va, penêr. Ji xwe gelek sûdê lawiran jî hene, herêk sûdê wê ji hevdu jî cuda ye. Ji xwe zarokin û li vê dê ji hiriya wan jî em sûd digirin. Li vê dê dema mehek li cem me hebe, bizinek li cem me hebe, ev hiriya wan em jê sûd digirin. Ji bilî vana zarokên hêja û delal em ji hêza hin lawiran jî sûdê digirin. An jî em sûdê ji wan dibînin ne. Li vê dê zeviyên xwe bi wan lawiran cot dikin. Di dema berê de ne ev amûrên nû nebûn, mirovan çi dikir? Mirovan ji van lawiran sûd digirtin û barên xwe ji kê dikişandin. Biriya çi? Biriya lawirên berê. Ji xwe zarok in û em li vê dê nas bikin ku lawir jî ji bo jiyana xwe berdewam bike, ji bo jiyana xwe bimeşîne, mezin bibe, nifşeke nû bidê me, pêdiviyê wan bi ba, av û şinyatiyê hene. Pêwistiya wê bi çi hene? Pêwistiya wan bi av, ax û şînyatî. Şîniyatî. Çawa biriya şîniyatiyê mirov şîniyatiyê dixwe? Dema em bêjin li vê dê mehek li cem me heye ne? Ev meh avê vedixwe, giyayê dixwe ne? Ev meha me li ser avê, axê, ba. Ma ba jî nenivîsand ne? Ba jî heye. Ba. Li vê dê lawir biriya ba jî kê dema ba li wa dixê bihna wa derdikevê, nû dibin, rengê wa xweşik dibê. Ev hemû biriya av û ax û şînatî hem jî ba pêdiviyê lawiran van tiştan hene. Ji xwe zarokên hêja û delal wana me ya lawira jî em bêjin hin lawir çi dixwin? Goşt dixwin. Çawa goşt dixwin? Mînak em dibêjin. Li vê dê mirîşk çi dixwê? Goşt dixwê ne? Ev kurmikê li erdê dineqînê dixwê. Ji bilî çûk, hirç, mişk, meymûn û beq. Ev hemû çi dixwin? Goşt dixwin. Lawirin jî hene weke zindiyên zindiyên parçekê ji xwezayê ne. Li vê dê ji bo em berhemên lawiran baştir bistînin pêwîst e em çi bikin? Ji bo em berhemên van lawiran baş bistînin, pêwîst e em van lawirê xwe biparêzin. Li dema em çûn kolana mînak, em rîşkekê bibînin, pisîkekê bibînin, mehekê, em çawa bikin dibe em ha ji wa hebin, em wan biparêzin, em kevira navêjin wa, em darika jî li wa nexên ne. Ji ber lawir gelek sûdê didin mirovan, hem sûdê jî didin şîniyatiyê. Li vê dê her heynek hevdu temam dike. Şînatî, lawir û mirov ev her sê hevdu temam dikin. Ji xwe zarokên hêja û delal em ên ha werin pirsê xwe çareser bikin. Çi lawir li derdora We hene. Ez bêvim we pirsa xwe nivîsan vê bersiva xwe beriya min e. Tamam zarokên hêja û delal, çi lawir li derdora we hene? Malên hene lawiran xwe dî dikin ji bo sûdê ji wa bigirin. Weke çi? Mînak em bêjin mirîşk. Mirîşk. Ji bilî mirîşkan mih. Bizin. Pisîk li cem me hene ne? Gelek, gelek lawirên cuda li derdora me hene. Her lawirek jî ji hevdu cuda ye. Em werin pirsa xwe duyem. Pirsa me du e. Lawir jiyana xwe çawa berdewam dike? Me diwana xwe di şîrove kir, me got lawir çawa jiyana xwe berdewam dike? Bi av, ba û şînatî. Av, ba û şînatî. Biriya va her sêkan lawre me jiyana xwe berdewam dikin, mezin dibin, pir dibin. Em herin pirsa xwe yê sêyem jî kê, pirsa xwe em bixwînin. Çima divê em lawiran biparêzin? Çima divê em lawirên xwe xwe biparêzin. Çima em bi lawirê xwe diparêzin? Çima em bi kevira di wan nakevin? Em daran li wan naxin? Çima? Ji ber ku em berhemên lawiran baştir bistînin. Ji bo em Berhemên lawiran baştir bistînin. Li vê dê zarok nû pirsa me çara çi dibêje, sûdên ku em ji şinatiyê digirin çi ne? Ev pirsa dawî wê karê malê bê ji were, ji xwe hûn ê li mal ser pirtûka xwe, ser lênûsa xwe hûn ê rûnin, ew sûdê ku hûn ji lawiran digirin hûn ê vê pirsê de binivîsin. Ez bi hêvî me ev wane gihişt we, agahî li cem we çêbûn, hûn bimînin kêf û xweşiyê de heta waneke din.